Der bibe goristan nemîne yek însan soz dayî şehîda bernadin Helebê. Bijî berxwedana Helebê! Komên çeteyên girêdayî dewleta Şamê di şeşê Çileyê de dest bi êrîşên xwe yên hovane kirin. Du taxên ku bi hemû çand, komîn û bedewiyên cîrantiyê xwe rêxistin kiribûn. Du taxên ku di nava hemû ol û baweriyan, bi rengiya civakan de tev nanetewa demokratîk hûnandibûn. Ji bona wê ev her du tax bûn hedefa êrîşên hov. Wek êrîş pênasekirin jî wê zimanekî lîberal be. Ew qetil'am û ferman bû li dijî civaka Kurd û mirovahiyê. Ew tolhildana Kobanê û Şengalê bû. Bi hezaran çekdarên çete bi çekên giran ên cûr be cûr êrîş pêk anîn. Bi deron, tank û topan êrîşî nexweşxane û warên sivîlan kirin. Bêrêzî û sûcên şer li hemberî esîr û cenazeyan hatin kirin. Lê belê li hemberî van êrîşên hovane, hêzên navnetewî, tevahî saziyên mafên mirovan û tenduristî bêdeng bûn. Weke tê gotin, bêdengî hevkarî ye. Yanî êşik bû ji me hemar e. Me dîtin yanî bi çavê xwe ku çilo hevalê me hevalik me yî qîz heval Denîz ku ji tabqê siya avêtin û ev kiryarê û ev yanî wek bê tiştê ku dibi yanî di dê mirovahiyê yî yanî ti carî însanik şehîd ketiyê û ew însana hanê jî parastina axa xwe dikir, parastina mala xwe dikir, parastina taxa xwe dikir. Yanî ji mafê wê bû ku wexta êrîşik hat ser ew jî xwe biparêze, ew jî wek vê malbata xwe biparêze, ev yanî axa xwe biparêze. Ji ber wilo em dibînin gelek êş û zehmetî miletê me kişand ji niv re penaberî yanî di taxê biçûçik bûn bi hovane hicûm kirin, êrîş kirin. Gelek zehmetî ji xwe jin û zaroka û Em bêjin ê bi emir mezin gelekî dît wekî di yanî bi rastî wek jin yanî bi rastî em dixwazin ana em xwe ji xwe bêtir xwe bi rêxistin bikin xwe tenzîm bikin em hember va kiryara bisekinin em dengê xwe bişînin bigihînin mafê mirova em xwe yanî bi rastî em nemînin li malê xwe em dayme li kolana em arîkar bin bi vî miletê ku ê ku ana penaber bûne êşê ku zehmetiyê ku kişandine. Hevalê Ugur silavê me bide hevala, zatin em ne dûrî we ne. Hêzên Ewlekariya Hundirîn û gelê her du taxan binpêkirina îrade û teslîmbûyîn qebûl nekirin, riya berxwedanê hilbijartin. Wan cangoriyan peyama berxwedanê ragihandin. Rihê berxwedanê ya li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derket holê, ne tenê parastina du taxan bû. Rihê parastina rûmeta mirovahî û îradeya azad bû. Parastina hêz û hêzdariya Qesedê bû.